مسلم احمد جوتکارێکی ji taxa kaniya Kurdan a Kobaniyê got debara wî ya aborî ji çandinê dibe û erdên wî li ser çînor dikevin. Mislim hîç sal û cudayî salên xwe yên berê nikare derbasî nav erdên xwe bibe û heya niha cotê erdan nekiriye. Mislim ji dengê Amerîka ra danîşandan, got ji ber êrişên Tirkiyê ew û gelek cotkarên Kobanî hîç sal erdên xwe berdane, got ji ber metirsiya li ser jiyana xwe çandinî nekirine. Herwiha ew bang dike got rê li pîşiya van êrişan bên girtin û çarak ji rewşewan re bêdîtin. ملت سبه کته نو عردی خواه قرشینا دابنه کیش برکو قرشینا دابنه کی ملت نو عرد ربه ویریان آبیتون قیسکه که کت لبه دریر کنی کردان جبر چه؟ ما چی کری؟ Li gorî hevseroka desteya çandinî ya herêma Firatê Sewsen Daban, got zirareke mezin gihîştiye çandiniya herêma Kobanê. Got li ser xeta sînor nîzî 15 gundên Kobanê hene û heya niha nikarin derbasî nav erdên xwe bibin û di nav da kar bikin. سر حدود خطي حدودي كو كان چاندني بكنا دولة ترك قرشين آويت و چند جارا سر خطي شرقي كوباني وغربي كوباني يجي يعني خلق الوادره بريندار جيبو جا قرشيني هانك عشوائي داويتن. Hêcayî gotinê ye got Tirkiye gelek caran xelkê sîvîl got di nava erd û malên xwe de kar dikirin hedef girtin û hinek ji wan bûn qurbanî. Herî dawî jî zaroka bi nava Mijdar ya 11 salî got li pêş mala xwe li kaniya Kurdan birîndar bû. Mahmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.